برسێکی هەیە ئەس هەرتم شقەت پرسم گەلۆ لە ئەسیمانە ژیان هەیە gelekî zanîst dixwazin bersivavî pirsê bidin. Kem bevdura vîdeoya xwe temaşe kin. Gilas 581 de temaşe bikin çiqas xweşikiya newilo wekî ku cîhana em li ser dijîn. 20 sal rêya ronahiyê ji cîhana me dûr e. Li vî cîhanê erdkişandin gelek e ji bo wî karê wesayîta giran e. Kesê ku li vê derê dijîn hebin dirêjbûna wan here zêde 1 metro e. Tau City ji cîhanê di car mezintir e. Salek wî 168 roj e. Ku li vê derê jiyan hebe dibe ku zû da perasandin derbas kiribin. Dê hezar sal rêya ronahiyê dûrê cîhanê ye û roja wî ji roja me gelekî pîrtir e. Tê fikrandin ku li vî gerdûnê jiyan gelekî pêşiya me dest pê kiribe. Gilas 668 29 derece germahiya wî heye ji bo jiyanê gelekî baş e û li vî gerdûnê gelekî tiştekî ecêb heye ji ber ku sê hev stêrkî wî heye. Bifikirin ku kesê li vê derê bijê gelo bi çi şiklê bin, çawa bin, reş bin, hişîm bin, mezin bin an jî piçûk bin. Gelo wê çawa bin